Abhay fêkî û sebzeyan dike û buhabûnê jî gilî dare. Lewra li hin deran fêkî û sebze di qat. Hin ciyan sê qat bihatir têne firotanê. Sedema vê ferqê çi ye gelo? Me ji esnafan hala İstanbulê û bazaran me pirsî. Kam herin bersiv çi ye gelo? Di nûçeyê de em hîn bibin. فرنگین لحاله به 20-25 لیریان لبازار و مارکتان با هیوان دنابرا 30-45 لیریان دایه. اش 20 ya da 25 derkeve hatta verin vira mesela hakire dişesi hakki mazotaviya 30 milyoni yani 5 milyon 10 milyon doya arada dilizin ve de em marketçi olarak em sib istenin de hem jem tavine se mecbur 5 bin hafta da bin masraf anca خلاص ki ev kiraya ev eleman ev ceyrana 20 تا امکاری خداتینه سه دادن 25 جان fiyata hala İstanbul değişik ya mali başı avaraya birinci kaliteye ikinci üçüncü kaliteye mesela seveye hem denen bir sandısını denen 25 can seveye hem bir panzadısını denen bir stand fiyat değişmişti be yani hala İstanbul'da her çeşit matı Baye fêkî û zebzeyan rojek jî hevdû nagire. Her roj bi heywan diguhere. Herkes ji bayê fêkî û zebzeyan gilî dare. Kino xwaze ki erzan bistine şkara bera mali xwara zarkî xwara bixwe. Em jî dixwazin bile erzan be. Bilen herkes bixwe. Bile pazar eden millet hani kiracı ne askeri ücret xebtin. Nikarim mesela muza 5 milyon vega pazara muz tufroşun. Teki bistine 5 milyon ala bera mali bixwe. Esnafên li halê dibêjin sedema bihabûnê nexliye ye. Yên li bazaran jî dibêjin ji ber halê biha zêde ye. Ciyê xwe giran e, vir jî erzan e. Pazarcıyı nikarin firoşin. Dibinin pazarı dene seri mesela ev dene seri siya pênca nayê firotin. Bu xelkê peretine. Çima dinabera hal bazar û marketan da ferq ewqas zêde ye. Em karê xwastê em sernavê üreticiya sernavê gundiya mal difroşin tamamê wê dirêjî tabi kujmere ev mal distîne arz talepê wî jî li ser wî oluşturmuş yani karê me sada heşte êmayî çi zêde em firoşe ew digije üreticiya digije gundiya Bi taybetî li marketên mezin biha du qat sê qat zêdetir e. keremeci dikevin ev nayej cihece distinin kayıt dışı distinin piyasayı ev nakıratkin ama kevin ne kemi mecididin aslında evci fiyatı van jizedene ama piyasa haleci xiyatkin ya bu marketi ve kemeci şuba ve yek do Esnafên li bazaran jî dibêjin em dixwazin fêkî û sebze erzan bin da ku welatî bikarbin ji xwe re bikirin. یو لیمون اسپای حاله دا 15 میلیون پره ام جی 2 میلیون تخیصه دبی ام 20 بوش اینجا مصرف ما او تشتم هيا و علبه هيا و تشتري 15-20 milyon para ki ام جی مجبور گرم بفروش ملت جی اگونه اما حاله بلا çözümü حاله da ببینه نه کو هاده بلا harcı dua keş pazarcıya ekonomik pazar nimbe market eviyo kimi 5 domates nade kimi şersi patlıcan nade kabak fazla milyonant Ji bo pêşî lêgirtina bihayên zêde lazim e kontrol bên zêdekirin daxwaza welatiyan jî ev e.